Kerem. Te pirsa jina dikî, stranbêjiya jina li ser cenazeyî, ser kuştî. Tu pirsê dikî? Yanî di demê kevnê hûn ciwan bûn. Belê kevn kevn. Yanî ceyran tune bû. Çanda miletê Botanê. He. Heta ez dikarim bêjim. Televîzyon tune bû. Tiştek tune bû hingê. Weş xurt çawa sebra xwe dianê? Ez dikarim ji te re bibêjim. Yanî ev çand çandge çandik a Rojhilata Navîn e ne a Kurda tune ye. Ya Ereba ye jî. Çima ya Ereba? Çunka ew jî dikin. Ew jî vî tiştî dikin. Wî çaxê ji şînê dikin. Ji Kurda hêbûn. Ema ji Botanê bi nav bîye pitirê xwe. Çi ku stranê digotin, hereketê dikirin ê Kurdê bot ê ê mezra Botanê ê ji însaniyeta destpêkirina însaniyetê hatiye ev. Wate şîn dikirin li ser jina li ser mirî û kuştiya stran gotinê. Vêca bi vî rengî digotin tê bîra min. Ev tiştê ji xwe tê bîra min ev televîzyon û teyb û tiştê îcar neyîn. Îcar neyîn. Tê bîra min tu tarê dumanlî hatin ez werê ji hevalê xwe re bêjim. Miletê spêrtî belkî nû jî hezar însan pitir sax in. Dan ber selewata. Gotin Xaziyê qiyametê Muhammed selewat. Ez zarok bîm. Yani qiyamet radibe. Me got ev çi ne digot mar in. Hût in. Dibin ezman e. Yanî Hê milet, miletên minteqê, eşîrên minteqê yanî şewiya zanîstîk di vî rengî de bîn. Yanî pêşketina wan tarî dûmanî dijmin jet çêkiribîn, jetê herbê çêkiribîn, ê şer çêkiribîn. Hê miletên me yên Kurda, deverên Kurdistanê dan ber selawat û gave hewî te dibin cehnimê. Meleke dan bin cehnimê. Yanî Min ev got ku ev hev pê bê rastkirin. Ji wextê yek dimir jin li ser dirûniştin stran digotin. Şîn cuda şîn jî dikirin. Stran yanî lorandina şînê cuda ye. Carê te fekî sekinî êkê stran ser got. Ne stranê ev stranên me yên kevnar digotin. Yanî nû çêdikirin. Ser wî stran çêkir û digot. Li ser mirî. Li ser mirî. Mesela ez mirim navê min Emer e. Ser min digotin. Wê stranê ser min çêkira bigotan. Yani vî rengî stran digotin. Mesela ez dibêjim xwehik du xwe gane cenaze ser cenazeyê ne. Adetik ê hevalê jin jî holê bîn. Wextê şîn dikirin, wextê digiriyan. Tefekî cana Li ser wî cenazeyî birayê wan miriye, bavê wa yê. Tefekirî şîna xwe sekinandin. Bi rastî jî şîna xwe sekinandin, stranê xwe sekinandin. Wê bi hev re sibhet dike. Bi ketî sibhet kê. Weka kes nemiribe. Wekî kes nemirî, wek cenaze ne li wê dê. Te yanî heynî ku re wê sibhet dike, bi hevala xwe re taxivin, cenaze jî li erdê ye. Tefekirî xwe ke wê tenê hingî li gunda bî, ca bi dan hevûdu. Ji derî dî hat. Wextê cab didan nedigot birayê te miriye, bavê te miriye. Digotin were mala bavê xwe yanî nexweşê hewe hene. Ew jî da ditirsa ta digot ka çi bîye. Wextê hat fetkirî milet kom bîne û qerebalix e li mala bavê wa li malbatê. Ew jî ditirsa. Ema nêzîk dibî. Wextê nêzîk dibî ditirsa. Mesela min xwe wê li ser cenazê birayê xwe ye. Ewan ser cenazeyê stran digotin, diloran şîn dikir, stran digotin ew ê nêzîkî cenazeyî, wextê cana jî xwe winda dikir, te fetkî sibhet dikir. Hûn fetkî fetkî xweha wê tê. Xweha wê ya dî nû tê. Gaz jî dikirê lê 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 yanî ne lûlû. Lê lê xwê tu nîgar hewara me hatiye û qîr dikir yanî miqamê wê. Û stran digot. Tu nîgal hawara me hatiyo. Wextê digot tu nîgal hawara me hatiyo dikir stran. Bi stranî gazî xwe axa dikir. A qarşî çi dikir? A qarşî wextê we digot ew ê nîgal zanî. Got lê lê xwe tu nîgal hawara me hatiyo dikir stran û digot ew ê ya singê xwe dirand. Ji xwe dida kulma. Gurmo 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 xwe da û da ber qîra nîga û geviyê xwe diveçirî. Hina jî keziyê xwe jê dikir. Û li xwe didan û xwe li erdê didan. Çûn destê wê jî girtin tanîn ew jî turêj di xwe xwe wa jî stran got û caran dîsa sifat dikir. Hûn zarok bûn wî çaxê? Em zarok bûn erê. Erê ez zarok bûm Peki mezin jî hûn zarok bûn tişkî din ez yanî ez Heta ez mezin jî bîm ev hebî. Îja te got televîzyon tune bû, tişt tune bû. We bi xwe bi xwe we nizanibû şano zî çi ye. We nizanibû şano çi ye. Navê şano jî min nebihîst. Ha, îja we eynî serpêhatî bê mirî we çêdikir. We çi dikirin? Ew jî wextê dawetik tiştik çêdibî, yanî keyfxweşîkê çêdibî, me dikir henek ji xwe re yanî. We Wek henek, wek tavs. Pê kenûk, wek pê kenûk. Wek pê Em em ji xwe re pê dikenî, me digot holê çêdikirin. Yanî me me xelet didît. We yekê we yekê xwe dikir wek mirî. Min ne ne, me êkî dimirand jî. Çawa? Me got me got yekî kamera tu xwe dirêj ke. Ha we digot Xwe dirêj ke, bimire. e me çêdikir, eynî me dikir. Me dikir We dikir şano bes zindî. me ha şanoyê nebî. Haya we şanoyê Şano nebû. çê me nedizanî erê. Me êk dirêj dikir û hina jî xwe dikirin hevalên jin. Dorê wê dirîniştin û me stran digot û lê lê helê lê te We êk çawa- vêca çû şûyê vehat. Ha wek Ay me wa çi dikir me dikir me digot lê lê tilîgara wa wa tiyo û ew vêca li xwe dida ew vêca pê dikelî. Yanî û demekî şanoa xwezayî. Şanoa xwezayî bî çi biya jî me nedizanî bi rastî. Ew ez û bavê Kurdî bî carê me gelê cara çi dikir. Wey saeta we xweş be. Ya demekî Kurd. Yanî şanogê dibî şano hûn şano rastî jî. Yanî Ema ana. şanogê xwezayî ne bi zanîstî me. Welê çi Weş dikir xwe bi xwe nizam me dikir. çi ne dikir. Yanî em pê keyfxweş dibîn. Em pê keyfxweş dibîn. Yanî me xelet didît. Yanî ew gaz dikî dê lê lê tirîgal hewara matî ew rîgal xwe dide. Mesela. Tirîgal hewara matî ew li xwe di gav dî ta dev rê gundî riştin ji xwe re sihet dikire. Bere digiriya gav dî sihet dikire. Wey saet xweş. Erê ji were nizanim dijî dijî me hat me pê dikir keyf. Halbuke an hat tehlîl dikir dibi şano. Şano şanoyî xwezayî. Erê.